Gelo maneya têgeha eşkere an jî bibêjin zelal xûb xwe çi ye û dikevne şopiya rasyonalîstê di çi maneyê de hatiye vegotin. Taybetmendiya wate metn yan jî pihêsiya kurê nade tu guman, nîqaş û gengeşeyan. Gotin yan jî nivîsa ku bihêsanî tê famkirin û têgihiştin. Li gor nêrîna Descartes ku wekî damezranerê felsefeya nûjen tê zanîn, rengtêra zelal ji bo têgihiştinê şert û mercekî gelekî giring e. Leibnizî ku di heman loda rasyonalîstan de cihî digire ew jî dibêje zanîniye ku dikare tiştên pêşnûmakirî bime bide nasandin, ew zanayî zanayiyekî zelal e. Li gor vê yekê dikevne şopiya rasyonalîst e ji têgeha ku mijar û objekta xwe bi temamî bime de têgihiştin û cihîtiya wan ra dixe holê re têgeha eşkere, têgeha zelal tê gotin.